Şehit, şehit, şehit. Va em dikarin bêjin duyemîn e çalakiyê ku me em dar dixin me di 21 meha siyan rojê herî roja herî pîroz di di dîroka Kurdistanê de me Komela Rengîn damezirandiye. Me cejna Newrozê çêkiriye û hîro jî çalakiya me a duyemîn e bîranîna komkujiya Kobanê. Bi rastî armancê me ji çêkirina vê bîranîna komkujiya Kobanê yek jî ku em kanibin em bêjin em kanibin em wefadar bin ji bo şehîdê xwe ku rokê rûyê me yan rûyê zarokê me em fedî nekin em kanibin herin li belkiyê gora serê wana bisekin em bibêjin vaya me hûn ji bîr nekine vaya hîro Kurdistanek çê dibe ye Kurdistan rêzgar bûye xûna we û keda we û tirsa we ku we xwarî ew ya ji bo şê neçû ev fedekariya ke û wefedariya ke ji ber ji bo şehîdên me. Bi te hêvî zindî ne alaya serkeftinê alaya serkeftinê bilind û bifirîne. Di vê rojê de bîtirî 300 însan hate kuştin, pênc ji wan ji malbata min bûn, yek ji apê min bû, yek xalê min bû, di dotmama min û xwişka min bû. Evana gî însanên sivîl bûn, bi hêvî bûn ku jiyaneke xweş derbas bikin li wê derê, ku vegerine welatê xwe. Jiyan li Tirkiyê piçekî zehmet bû, ew bû wana jî got em vegerin. Vegeriyan û paşê bi rengekî ji çekdarê DAIŞ'ê bi rengekî pir zehmet û ez nikarim bêjim vî rengî hatine hatine kuştin werga bê rehm û bê tiştek yanî nizam ez sonxit çek bi dest min dernakeve ku ez bêjim ez ser saxê hemû milet ra dixwazim ji malbatê şehîda gîr ra birînê me giye hemû yeke. Destpêkê em spasiya we dikin. Dixwazanê wek kesayetî, wek mafnas, wek partî, Partiya Yekîtiya Demokrata Kurd hîro beşdarbîna me li vê boneyê. Ev boneya Ji bo du sal bî du sal borî li ser komkujiya Kobanê ew şeva reş, şeva tarî, şeva bi sedan şehîd ketin ji gelê me yê Kurd li Kobaniyê bi sebeba terora DAIŞ'ê di rojek reş û tarî de şer ajotin li ser xelkên me yê sivîl. Bi rastî ew şeva ti carî ji bîr nabe ji wijdanê gelê Kurd. Em hez dikin ji bo wê şevê û ji bo şevên din yê reş di serê Kurdan re derbas bûne wek Enfal, wek Helebce, wek Şengal lihevkirina Kurda pêwîst e. Ger em naxwazin rojên din wek vê di ser me re derbas bin, lihevkirina Kurda, yekrêziya Kurda, yekrêziya tevgera Kurd ji bo me pêwîst e. Ger em naxwazin şevek din derbas bê, bi vê boneyê spasiya germ Ez ê bikim ji ew şervan, ew keçên me yên wê şevê berevedaniya Kobaniyê kirine û karîbin ew kesên bi qirêj û gemar ji Kobaniyê derxistana silav ji bo şervanên YPG û YPJ em bejna xwe ditewînin ji ber kesên şehîd re û malbata şehîda ve. Û hêviya me ji bo birîndaran sersaxî ji malbata şehîdan re spas ji bo we bi navê Partiya Yekitiya Demokrata Kurd li Sûriyeyê spas spas. Xerab kirin gund û bajar cîware Belkî va me bû kevir doşega me bû erd sitara me bû evdal û gendara Te bila bişewitê mala xerîbiyê mirov têda çiqa bê dost diyar e ay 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 ay. Em li ser xênê raketibûn saet 4:30 ez û zara xwe bûn kulfetê min li Almanya bû. Êwarga me dî dûbeke dengî reqereqê tê ye. Em rabûn gîşk rûnişin, me dî wanî qurşîn di dîwarê me de lê dikevine. Me got ecêbê va çi çêbê ye. Ez û zarê xwe varga em zehfin daketine jêr. Got çi ye lê got va DAIŞ ketê Kobanê. Qopî vekirin me dî li ber me sê çare kuştin. Li vê lê sê çare kuştin me û zarê xwe me xwe kirine jêr qebû. Pêrên em piştî pê hisiyan ku DAIŞ e, saet 10 em rabûn me dî cîranê me gî lê xistine kuştine li vir xwîndarê li wê derkê xwîndarê. Û me bîna gotî me makîna xwe anî hat em pê riviyan. Kobanê Kobanê hemêz me şahidên xwe Kobanê Kobanê em hem zarokên te Kobanê Kobanê dema ke zarokên xwe Kobanê Kobanê dema ke zarokên xwe Rakevin li ser sîngê te şîr bikin mehelên te Razîn li ser sîngê te şîr bikin kolanên te. Em hêvîdar in ev komkujî dubare nebe, ev neheqiya li miletê me bû, ev kesên bê guneh ku di vê şevê de şeva Xedirê hate kuştin. Em hêvîdar in ev roj, ev roj bîranîna va şehîdan bibe ji bo tevgera kurdî siyasî ku ew xalên wan digihîn hev bêtir li ser wê kom bibin di nav her civatê de her miletî de. Nerînên cihê hene lê li cem her miletî jî tiştên ku wan digihîn hev hene. Em hêvî dikin tevgera me ya siyasî karibin di xal û nuqteyên tê de digihên hev ji bo miletê me çarakê bikin. Destpêkê de merî dibêje nova komplo cîhana ku Kobanî ne ji ne hîroyê yanî ev komkujî ku Li me Kurda çê dibe ye zanî ji 1400 sal berê de zanî me çê dibe ev komkujiya. Fe em dixwazin zanî ji ku em hîro tiştê komkujî Kobanî ku em ne balê xwe komkujî Kobanî em zanibin û esbabê hane ku gîhan ne çi sebeb bû ku ku va em gîştine vir yanî vê vî warî yanî.